Di salvegera nehemîn a şoreşa Rojavayê Kurdistanê de kampanyek ji bo naskirina rêveberiya xweser di qadê navdewletî de hat destpêkirin û li ser malperên tora civakî haştaga statuya rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê nas bikin bi awayekî berfireh hat belavkirin û li cîhanê deng veda. Haştag li ser asa cîhanî ket radeya heştemîn. Kampanya haştagê bi ser ket û encamên girîng bi dest xistin. Wekî destpêka naskirina bi rêveberiya xweser, Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron nûnerên rêveberiya xweser vexwendin. Li ser vexwendinê şandeyek ji rêveberiya xweser û Mesedê serdana Fransayê kir û li qesra Elîzê bi Macron re civiya. Hevseroka Meclisa Rêveber a rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê Bêrîvan Xalid diyar kir ku di hevdîtinê de rewşa Sûriyê û awayên çareserkirina aloziyê hatin nîqaşkirin. Her wiha diyar kir ku Fransayê soz daye ku ew ê di warên aborî û mirovahî de bi rêveberiya xweser re bibe alîkar. Divê de jî rastî sozekî hebû got her wê alîkar bin ji bo herîmên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybet di milên aborî de em bêjin di milên mirovahî de me gelekî balkişan ji bo rewşa mirovahî. Serkeftina din a kampanyê jî ew e ku dê nûnertiya rêveberiya xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê ya li Swîsreyê di nehê tabaxê de boroya xwe li Cinêvê veke.